Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dost û hevalên birumet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Duho me da diyarkirin ka gelo tu hazir î bo zewacê yan na. Û me got ew gênc çi kur bê çi keç bê. Ji bo xatirê ku hazir bê bo zewacê sê tişt gerek tê de hebin. Ya yekem, ku karibê rajê barê mesûliyetê, duwem gerek qurbanî û sebir cem wî hebê, siyem gerek karibê ê wek ê ji xwe cuda qebûl bikê. Eger ev her sê tişt di we de nînin, şîreta min ji bo Xwedê ji we re her neçin li dergehê xelkê nexin û keçê xelkê û kurê xelkê jî tijî wek keç bi xwe re newertênin. Û evna jî ne kêmasî ye, ne eyb e. Herin xwe fêrî van her sê tişta bikin ji bo xatirê sibe jiyana we xweş bê. Meyze bikin kesê ku dixwaze şehda trimbêlê derxê, ji bo xatirê ku karibê seyarê bajonê, diçê mektebê, diçê medresê xwe fêrî ajotinê dikê. Ma yekî û guherê zewac bikê, jiyanekê bikê, muesesekî weke muesesa zewacê ne muhtacê fêrkirinê ye. Ji ber vê yekê ne eyb e ku te de nebê û ne eyb e ku ev her sê muwasefat li cem te nebin, here xwe fêr bike, paşî were li dergehê xelkê bike. Lê eger ev her sê muwasefat li cem te peyde dibin, tu wek kur, tu wek keç li cem te peyde dibin, ev xeleka îro ji te re girîng e. Ji bo ku ji te re tê diyarkirin tê çawa li hevalê xwe bigerê. Tu wek kur tê çawa ji xwe re keçekê bibînê û tu jî wek keç tê çawa kurekî ji xwe re bibînê. Meyze bikin ev na muşkilekî gelekî mezin e. Nebêjin wela heta ku em bizewcin em ê ji hevdû fêm bikin û em ê karibin ji hevdû tehemul bikin. Nebêje heta em bizewcin em ê terbiyeta zaroka bikin. Bere zarok werin sibe em ê zaroka terbiyet bikin. Na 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 hûn şaş in. Terbiyeta zaroka niha dest pê dike. Hê nezewiciye, hê zarok nehatine, hê pîrek bi hemil nebûye, hê wîladet çênebûye, terbiyeta zaroka niha dest pê dike. Malbata xweş li ser esasekî xweş dest pê dike, ew esas niha ye û ew tiştê ku li ser xirabiyê dest pê bike mutleqa, hetmen netîca wê jî wê bi rengê xirabî bê. Îmamê Xezalî. Di kitêba xwe de Îhya rîwayet dike dibê zilamek hatiye cem Umer kurê Xettab. Gazina dike şîkayeta kurê xwe dike dibê kurê min aq e, kurê min ne di riya min de ye. Hezretî Umer bakiriye kur û pê de xeyîdiye çawa tu mirovekî aq î ne di riya dê û bavê xwe de yî. Fe kur ji Umer re gotiye, Ya Emîrulmumînîn, tu niha behsa wacîbat û tiştên ku ji min têne xwestin ticahê bavê min de. Ma gelo wacîbatê min jî wek kur di sukra bavê min de nîn? Got belê çawa nîn? Sê tişt in. Got ma çi ne? Got ya yekem en yuhsîne ixtiyara ummê. Ya yekem gerek herê wacibê kur li ser bava got herê dayikekê baş jê re bigerê. Û ya wacibê yekem jî li ser dayik e ku zilamekî bavekî baş ji bo wî kurî bigerê. Ji ber vê yekê terbiyeta zaroka niha dest pê dike û seadeta zewcî niha dest pê dike. Ne ku piştî ku hûn bizewcin, ne piştî ku zarok werin ji nû ve hûn ê dê mêr terbiyeta zaroka bikin. Goya duwem, goya duwem navekî ciwan jê re deynê. Goya siyem ku wî fêrî xwendinê bike. Got wela ya Emîrulmumînîn, dayika min yeke beredayî bû anî û navê min jî kiriye Cu'l, navê heywanekî ye û rojekê jî ez fêrî xwendinê nekirime, 24 saete ez danî bûne ber paz, ez şivan bûm. Fe Hezretê Umer berê xwe daye bab, gotiye, Leqed eqeqtehu qeble en ye'uqek, tê di heqê kurê xwe de şaş bûwe berî ku kurê te di heqê te de şaş bibê. Ji ber vê yekê ev xelek gelkî girîng e, çawa tu wek keç, Kurê ku musteqbelê xwe pê re girê dê, tu çawa wî bibînî? Tu jî wek kur, tu çawa wê keça ku sibet musteqbelê xwe pê re girê dê, tu çawa bibînî? Ji ber ku ev qerarekî gelekî giring e, qerareke sibe ku ne qerarekî dirist bê tê heyata xwe hemikî lê poşman bibê û wê mala we jî wê malekî ne rehet bê, ew mala we wê malekî cehneme bê, wê malekî agir bê, wê malekî tofan wê pê de ê. Lê eger hûn bi rengekî aqilî herine meselê, hûn wî şirîkê xwe bi rengekî ciwan îxtiyar bikin, înşaellah piştî tewfîqa Xwedê Teala wê malê we xweş bin. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Beyhaqî rîwayet dike ji diya me Aîşe, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Texeyyerû li nutafîkum. Însan gere bigerê li wê pîreka ku sibe wê musteqbel bê bê dayikê zarokê xwe gerek însan vê jînê bineqênê. Zilamekî dî sehabîkî ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Uthman îbnû Ebîl As. Ji zarokê xwe re wesiyet dike, şîretê li wa dike dibê zarokê min ê ku zewac dike wekî însanekî muzari e. Çawa kesên muzari li axekî baş digerê ji bo xatirê şetla xwe berdiyê de, win jî ew kesê ku zewac dikin gerek win li wê keçê bigerin ewa baş ewa ku bi kêr tê ku sibe bibê cihê ku win nutfeta xwe emanetî wê bikin bibê dayîka zarokê xwe. Daxwaza lêborînê dikim rastî gelek cara alfaz me me hene bi erebî munasib tên ji ber ku seqafeta me erebî ye lê bi kurmancîya me û nexasim kurmancîya me jî ne kurmancîkî edebî ye yanî ne em fêr nebûne di medresa de di mekteba de zimanê me ne zimanê edebî ye zimanê me zimanê malê ye yanî fe ji ber vê yekê gelek cara gotinên cinsî yan jî ewê têkilîya nabeyna jin û mêra de bi kurmancîya me gelekî fehş tên. Ez daxwaza lêborînê ji we dikim yanî awa qudreta min yanî we ez ez fêrî zimanê kurdî nebûme li mekteba min camîa bi zimanê kurdî nexwendiye. Ez li cem dayika xwe fêrî zimanê kurdî bûme wekî gelek ji we win bi rengê cehdê rengê malê win fêrî zimanê kurdî bûne. Elmuhim. Meqseda min ji bo xatirê ku însan şirîka heyata xwe bigerê muwasefatin hene gerek li gorî wê bimeşê. Muşkila mezin jî di Ewropa de ku gelek gênc ji xwe li keça me hemika mêze dikin heşayî kerema we bi hemî beredayî ne. Keçê Ewropa dibe ev ne ne ê zewacê ne, ev ne jinê mala ne, ev hemî beredayî ne. Çima? Ji ber ku di tecrûbekê re derbas bûwe, bi yekê re yeke beredayî bû, dirabê wê tecrûba xwe temîm dike li ser cemîê keçê Ewropa. Ê em çi bikin? Malbat biryarê didê wela keçê Ewropa bi kêr nayên, em herne Kurdistanê yekê ji kurê xwe re bênin. Yan jî em herne Kurdistanê yekê ji kurê xwe re bikirin. Aa bikirin. Û ez ê ji we re bêjim, dime diyarkirin çawa xelk keçê xwe difiroşê û xelkên ku li Ewropa ne yan li Xelîc in dikirin. Zan dike ku ew keça ku ji Kurdistanê bênê yanî şerîfa Mekkehê ya ê Ewropa negihane wê heddî. Di muqabilê wê de jî malbatê ku li wa dirane li wextê ku çav gêncekî dikin ji Ewropa hatiye xewna Ewropa dikeve serê wa de û ev kur wê wê alî wê ev keça me çê Ewropa wê xwe xwedî ke û me xwedî ke li mesela zewacê meyze dikin wek şerîket wek business. Ji ber vê yekê keça we piştî çend sala li wat vegerê dilekî bi kul, çavekî bi hêsir, jiyana wê hemî xirab bûwe. Yan jî gelek kes hene zewaca bazdanê dikin. Meqseda min ji zewaca bazdanê bikûn keçeke li cem dê û bavekî ye, bavê wê firewn e. Bavê wê ne diktator e. Fe dibê kî bê, kurê kê bê, gavan bê, şivan bê, kî bê. Tevlû ku hurmeta me û rêza me şivan û gavana re jî heye lê axiftin û li tê kirin ji ber ku ê şivan jî û ê gavan jî însanek e ew jî dibê ku xudan exlaq bê dibê ku xudanê enî keç temennî dikin ku keçê xwe bidine wan ne meqseda min ji gotinê îhane ye bes meqsed wilo gotin tê gotin fe dibê kî bê eva ez pê re zewac bikim ez ji cehîmê bavê xwe xilas bim. Wê çê bi yekî re zewac bê, dibê ku ji bavê wê bi emrê xwe meztir bê û dibê ku ji bavê wê zalimtir û diktatorîtir bê. Piştî heyvekê, piştî salekê, piştî du sala jiyana vê keçê jî xira dibê. Ji ber vê yekê tiştekî gelekî giring e em çawa li hevalê jiyana xwe bigerin. Di vir de du tişt hene giring in gerek ku li ser wêna bisekinin. Ya yekem em çawa li telebata meyze bikin, Yanî meqseda min ne her keçek ji te re navê wê hate gotin gerek tu tê de bifikirî. Û ne her kurek ji we re hate gotin li deriyê we xist gerek hûn deriyê xwe jê re vekin. Gerek muwasefatên li cem we hebin ew gêncê ku deriyê xwe hûn jê re vekin lê meyzekin ka bi kêrî we tê bi kêrî we nayê. Hê we biryar nedaye. Ka bi kêrî we tê bi kêrî we nayê ne her kes gerek hûn tê de bifikirin. Muwasefatê wê hene û ne her keçek jî gerek hûn tê de bifikirin, gerek muwasefatin hebin. Piştî vê xelekê, piştî vê xalê, vêce em di nav van kesên ku muwasefatê wa hebûn, ku me li telebatê wa meyze kirin, me dergehê xwe ji wan re vekir, em kîjanê jî bineqênin. Ev du tiştin gelekî giring in. Ya yekem, ne her keç lê tê meyzekirin bi çavê zewacê û ne her kurek jî Deriyê xwe hûn karin jê re vebikin. Çend muwasefat hene gerek tê de kom bibin. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Ebû Hureyra didê diyarkirin ew muwasefat çi ne. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê jin tê xwestin bo çar tişt e. Tunkehul mer'etu li erba bo çar tişt e. Bo malê xwe. Zengîn e, bo heseba xwe ji malbatekî mezin e, bo cemala xwe xweşikbûna û spehîbûna wê ne û bo dînê xwe. Wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam jî ew bû ku xwedana dîn ew gerek ewliyata te bê. Xelk. Ya mal digerê ji ber ku mal girîng e û mal gelek cara aqilê însana xwar dike û pere gelek cara însan kêm kirine û însan bilind jî kirine. Îzzetê bi war çêdike û zilletê bi war çêdike. Fe aqilê xelkê bi pera, bi zîv, bi zêr gelek cara diçê. Wextê ku xelk çav pera dikin gelek kes hene şaşomaşo dibin. Û ev na di dinyayê de gelekî xuya ye. Xelk li te meyze dike ka çiqa pere di berîka te de hene. Qîmetê te bi wan perê ku di berîka te de bin. Eger berîka te hezar, 2000 euro, 3000 euro bin, qîmetê te 3000 euro ye. Û eger perîka te, berîka te vala bin, wela got tu alim el ulema bê, got tu sehabîk bê, got tu helbestvanek bê, got tu hunermendek bê, got tu şêxek bê, got tu diktorek bê, got berîk vala bê. Tu ne qêjayî tiştekî. Qîmetê te bi wî tiştê ku li berîka te de ye. Teban ez va tişta dibêjim ez temîm nakim. Umûmiyet ne ji uslûbê min e û xelet e di her deverî de. Lê exlebê xelkê li pera vê meyze dikin. Û tu meyze dikeyî jî miqabilî wê ne bavê keça wextê ku nû yekî xudanê pera tê ji Ewropa çûwe berîk germ kiriye û wê çê li welat li Rojava, li Başûr, li Bakurê Kurdistanê wê rûne li cem wan malbata û wê ji wan re dê diyarkirin ez Şerîketa min Elmanya heye. Ew nizanin ku li Elmanya lalîka dişoyê di metamê pîtza de. Ew ê çê rûnê wê bê ez fîrma min heye. Ew nizanê ku şifêrê taksiya ye lê li gelek cehdê Elmanya û Ewropa. Wilo ji xelkê re dine diyarkirin û xelk aqilê wa diçê nû çav pera dikin nû ew gênc wan yor wa tavêjê ser terabêzê bav aqilê wîna şaşomaşê dibê dibê Xwedê ji te razî be ji bo xatirê Xwedê zû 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 wê bibe. Ji ber vê yekê taliya wêna keça wana divegerê malê dilşikestî. Ev jî yek ji muwasefatê ku xelk lê meyze dikin. Ya duwem spehîbûn, cemal. Cemal yek ji wan tiştên ku xelk telebatê wê meyze dikê. Xelk dergehê xwe ji xweşikbûnê re vedikê. Exlebê gênca li xweşikbûnê li spehîbûnê digerin. Dînê Îslamê jî ne dijî cemalê ye, ne dijî spehîbûnê ye ku tu lê bigerê, ne dijî spehîbûnê ye ku daxwazek ji daxwazê te bê, lê şiyar be. Cemal û spehîbûn li bi tena xwe ne bes e. Gerek li bi direx cemal û spehîbûnê de çend tişt hebin. Yek ji wan tişt e, gerek ew cemal bo zilamê wê û mala wê bê. Eger spehîbûna wê muşterek bê, am bê, meşa' bê, ji cehdê re bê, ji zarokê cîrana re bê, ji derdora re bê, ji hifl û daweta re bê, ev wê gelkî te biêşêne, wê dilê te bi 24 saeta berabatîkê, xîreta ku bi te re çêkê, wê gelek cara dilê te wê êşlê, gelek cara celta li te xê. Ji ber ku ew spehîbûna goneyê parastin di mala xwe de ew spehîbûn ji cehdê re bê, ew spehîbûn ji bo hefla dawetê bê, ew spehîbûn ji bo wan dost û hevalê ku pê re di kar û di wezîfê de ne, ev jina wilo wê gelek cara dilê te wê nerehet bike. Ya di duwa Gerek di rex cemalê de tewadu hebê. Spehîbûna ku xwedana wê mutekebir bê û wê gelek cara wê te biêşênê. Eger li xwe mêze bikê ez û ne kesîkî weke min cemala ku li cem me heye kes wek wê cemala wêna nîne ez û ne kesekî dî evna wê gelekî te biêşêne ji ber ku wê xwe ser te mezin bikê û zilam Tiştek nîne ku wîna aciz bike û tiştek nîne ku wîna biêşêne wek ku pîreka wîna, hevala wîna xwe li ser wîna mezin bike. Di vir de wek pêkenoka de tê gotin di kitêbê me de dibê zilamekî kor ji xwe re jinek xwest. Zewicîn, jina wî jî dilê wî xweş dikir yan jî xwe qurre dikir li ser. Jê re digot, digot eger çavê te hebe û bes hema te karîbû tu min bibînî, ma husn û cemala min û ma xweşikbûna min, ma ez çiqa xweşik im, bes mixabin tu nabînî. Eger te dîtibe tê xweşikbûna min dîtibe. Xweşikbûna min wê xelk li miyana ecêmayî. Vê Hafiz jê re got, Xweşikê, eger tu xweşik ba, xelkê çavê wa vekirî te ji yekî weke min re kor nedihiştin. Zû ve tu çûbûyî. Bila xwe veke vê sohbetê derbas bike. Demek cemal yek ji wan tiştên ku yanî însan dergehê xwe jê re vedike. Heta keç jî ne ku ev gotin ji kura re tenê re kur li keçikekî xweşik digerê li keçikekî spehî digerê na heta keç jî li kurekî xweşik û spehî digerê. Hezretê Umer gotineke wî wesiyeteke wî ji bava re hebû digot keçê xwe nedine wan kesên qebîh. Ji ber ku keçê we jî hez dikin, ji wî tiştê got hez dikê. Çilo ez wek gêncek, wek xortek, wek zilamek kêfa min ji keça xweşik re tê, wilo keça xweşik jî kêfa wê ji xortekî paqij re tê, xweşik re tê, spehî re tê. Ev tiştekî însanî ye, muşterik e bi her kesî re. Nuqta sisî ye, Welî hesebîha. malbata wê ne, şerefa bav û bapîr e. Însan gerek keçekê bibe ji malbatekî naskirî di exlaqê xwe de. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Texeyyerû linutafikum fe innehunne yelidne eşbahe ixwanihinne we exewatihinne. Dibê ew keça ku hûn pê re zewac bikin, win nutfeta xwe bideyne cem wê bi emanetî, dibê lê bigerin. Ji ber ku pîrek exlebê wêna zarokê wêna li xal û bira û xweha tên. Ev ne tiştekî heta.